Türkiye matirsidartirîn dagîrkerê Kurdistanê li her cihekê Kurd henaseyê bikêşin wan divêt oksîjînê bibirin. Ev nedîtin û şirove ye belku heqîqetek e. Belê mixabin pitîriya Kurdan ji vê çendê bêagih in. Demeke Recep Tayyip Erdogan serokkomarê Tirkiya gefên hêrişkirina ser Rojavayê Kurdistanê diket. Mîdya welatê xwe kirêgirtiyên xwe yên serbazî jî bi vê çendê agîhdar kirîne. Gefên çaverêkirîna Recep Tayyip Erdogan hevdemin digel mijîlbûna cîhanê bê şerê Rûsya û Ukrayna û heverkiyên li ser endambûna Swêd û Fînlanda dê NATOda. Lewran berpirsên desthilatdarên AKP dixwazin vê rewşê bêderfet bibînin. Ew çende jî dihête gotin ku bêdengiya Tirkiya beramber endambûna Swêd û Fînlanda beramber bêdengbûna dewletên Rojavayê beramber hêrişkirina ser Kurdên Sûriya. Doktorê Şêrko Kerman ji dê babetê xwe bê navnîşanê boçî vê carê hêrişên Tirkiya gelek matirsidar in. Eger û stratejî û matirsiyan dê heft xalan da diyar diket ku bê evî awayê lê xwarê ne. Êk, Erdoganî divêt berî helbijartinên serokatiyên sala 2023 qerebûya nizimbûna astê lîrê Tirkî û giranbûna bazarê û lawazbûna pêgehê Tirkiya dê hevkêşên nîv dewletî de û tenazulkirin bo hevirkên xwe yên wekû Siûdiye û Îmarat biket. 2. Tirkiya divêt bi veqetandina deverên giring ezmûna Rojavayê Kurdistanê lawaz biket û wan naçar biket ku Kurd teslîmê rejîma Sûriya bît. Her wesan dê xaleka dî de plan hatiye danan. Zoneka Erebî dê navbera beşên Kurdên Bakurê Sûriya da bihête avakirin. Hêrişkirina ser sêgoşa Iraq, Tirkiye û Sûriya. Bê taybetî jî bo ser Qamiş û Şingar û jêk veqetandina Herêma Kurdistanê wata Başor û Rojava êk ji meremên diye. Dê xala şeşê da diyar dibît. Eger xala pêncê û sêgoşa Iraq, Tirkiye û Sûriya hate dagîrkirin. Tirkiya dê sinûrê hevbeş û pêguhorê Gumirka İbrahim Xelîl dige li Iraqê veket. Bi vê yekê jî dê gurzekê kujek li aborê Herêma Kurdistanê bigiştî û yê Parta Demokrata Kurdistanê bê taybetî der. Doktor Şêrko Kerman ji dê xala heftê û dumahiyê da dibêjît. Her demê xalên pêncê û şeşê sergirtin. Hikûmeta Ankara dê kontrolê ser pêşabûr û sihêla heta şingal kir. Bi vêrekê jî dê yê peje û hêzên nêzîkî PKK hêne dorpêçkirin.